Hey mala me. Li paytexta Almanya li Berlînê rêxistina me da ku ew rêxistineke Sûrî ye ku ji bo çand û hunera Sûrî li vê derê dar xistine. Her wiha ev roje rojeke taybet ji bo çanda hunera Kurdî ye. Hejmarek nivîskar, helbestvan û hunermendê Kurd ku ew jî di vê rojê de cî xwe girtine. المبدعين علنا نصل الى مساحات مشتركه مع بعض. Nivîskarê Kurd Can Dost ku ew jî li vê derê cî xwe tê de girtiye. فيما استمرت عجلات الحافلة تنهب الطريق الوعرة غير مبالية بالأغنية ولا بمن يسمعها. كان باران سعيدا لأنه يقترب من حبيبته، سيأخذ سوسن معه إلى إقليم كردستان ليبدأ هناك حياة جديدة. تحدث عدة مرات مع أخيه لوند مخبرا إياه أنه في الطريق إلى كردستان. في ذلك اليوم أيضا اتصل بأخيه الذي حذره من خطورة الطريق. يا باران، يقولون إن الطرق خطرة، لقد اعتقلوا الشباب الكثيرين. تعرفني يا لوند، إذا أزمعت على أمر فسأنجزه. بركانية مليئة شبرا بعد شبر بالفخاخ، عشش الخوف في روحه وأنشب الندم مخالبه في كيانه. لم يشعر بنفسه أبدا وحيدا عاريا يتيما كما شعر بها تلك اللحظة. هو الآن نخلة وحيدة في السادسة الأستاذة إيمان عمر هي معنا موجودة، هي كمان فنانة تشكيلية. Şêwekarê Kurd Xidir Ebdulkerîm ku wî jî dixwast kesên ku vê çalakî de cî xwe girtine ku wana xelat bike. Min xwest ez wek xelatekê ji nivîskar û romanvar û helbestvanê ê îro di çalakiyê de muşareke kirin. Ji bo ez derfetekê bidim wan ez jî karibim wek çalakvanekî wek şêwekarekî ez vê xelatê bi wan vekim bibe bingehek ji rojê pêş re museqefînê me ew rewşenbîrînê me û nivîskarê me jiyana xwe de bi xelat bibin ne piştî mirinê û piştî mirinê gava xelat bûn jî ew wê xelatê nabînin. Nivîskarê Kurd Can Dost ku dest îmzeyê pirtûkê xwe kirî û her wiha tiştine li ser pirtûkan ji me re dide diyar. Pirtûkê min rengareng bûn, erebî û kurdî bûn, lê bi taybetî em ji bo Kobanî hatibûn, ji bo em Kobanî îmze bikin û xelkê bidin xwendin. Mixabin Kobaniya kurdî nemabû, yanî daneyên wê hemû xelas bûbûn, me a erebî tenê anî û bû cihê pêşwaziya xwendevanan. Pirsa te ku derbarê ka gelo hîn xelk pirtûka dişopîne yan mebesta te tiştê kaxezî. Baweriya min hîn zû ye ku em bibêjin kaxez wê ji holê rabe, wê ji meydanê rabin, kitab wê rabin. Na, hîn zû ye. Rast e gelek rojnameyê mezin deriyê xwe digirin, gelek rojnameyê em bêjin temenê wan 100 sal in versiyona kaxetî nema derdixin. Ew girêdayê tiştin ticarî ne, lê pirtûk her dimîne, xwendin her dimîne. Em nizanin rengê pêşerojê wê çawa be, lê ez heta vê rojê ez dibêjim kitêb tên xwendin û wek delîl ez bibêjim ew qas pêşangehê mezin çêdibin li dinyayê û tu diçî nav wan tu sûkeke mezin tu dibînî kitêbin û kaxezin û xwendevan in. Ji bo berçav ez dixwazim bibêjim ku bi rastî gaveke nû ye ji bo Kobanî, ji bo medyaya Kurdî bi tevayî gaveke li pêş e û ez hêvî dikim wek kanala we, wek rojname, wek sazî berçav hîn pêşdetir biçe û li berçavê her kesî xuya be. Hunermend Can Îsa dibêje ku ev erkeke li ser me wekû em hunermend em çand û hunera xwe Kurdî li kê derê bin pêşkêş bikin. Bi rastî em jî ke hunermendê Kurd ji me tê xwestin em jî çend hunera xwe pêş miletan kin. Em jî em bê em hene. Ji ber em jî miletek kevnar in û ji me tê xwestin vî tiştî wek em tiştê xelkê zanin bela xelk jî tiştê me zanîbin. Wê heyv xweşiktir. Nivîskar ciwan ku gelekî kêfxweş e bi vê rojê û bi hêviya wî bû ku em li welatê xwe jî rojên anî derbas kin, ne wek û berên pirtûkên Kurdî em bikin êzing ji bo daniyan. Di wexta ku Kurd berê di hundirê odê teng de bi zimanê xwe diaxivîn yan jî pirtûkê wan dibûn êzing ji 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 danûkar ji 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 tenûra re ana li ser masa ra xistî tu wan dibînin mirov tên lê dinerin û karin vebijêrin bixwînin. Ji bo me min nivîsandina min A di vê pirtûkê de girêdayî ew tirsa di çavê dewarên ku li ber serjêkirinê bûn. Ez gelek cara dixistim dewar hundirê min bi simê xwe sirandin. Heta navê te belê min di dil de veşartî lê çi bikim. ASO, Verein für Widerstand gegen Gewalt an Frauen, nach Kurdistan gegangen, um mich mit einem ähnlichen Verein wie JOK zu treffen. هذه المدة الطويلة من الحرب الشرسة كانت كافية لدفع معظم السوريين إلى اتخاذ قرار الرحيل. كان الضوء على شفاهها مرتجفا. Her wiha tiştên zimanê erebî hatin pêşkêşkirin ji ber hejmarek mîvanên ereb ew jî li vê derê amade ne û civaka kurd ev roja rojeke xweş û geş derbas kirin û ew bi hêvî bin ku rojeke anî li welatê xwe derbas kin. Şêro Zêdan, Berçav FM, Berlîn.